44 سال به سر شهیدکردنا ابراهیم عزو حوالên wî da derbas dibin. Şehîdê Nemir İbrahim Ezo fermandeyekiyê mefreza şoreşaniya Êketîn Niştimanî Kurdistan ba. û ji bo berpakirina şoreşê digel 7 hevalên xwe yên pêşmergê ji Sûriya ve Geriyaya Kurdistanê. û piştî mawayekê kêm jê deste serkirina wan ji lawê çekdarên qiyada muweqet ve hemî hatine şehîd kirin. Fermanda İbrahim Ezo li sala 1949 lê gundê Girvir lê Nehya Zemar ji dayîk bûye. û li sala 1961 xwandina qonaxa seretayî lê gundê Xwebdûmahek înaya û çûye telehfe ji bo berdewamîdan bi xwandinê. û li sala 1967 qonaxa Duwanawandî li bajêrê Mîsildûmahek înaye. û li sala 1971 kulîja endazyarî lê Zankuwa Mîsil bi pileya duêb Dûmahek înaye û barnama Bekalariusê bi dest xwe ve înaye. Fermandê bi cergê Badînan her li destpêka jiyê xwe bawerî bi Kurd û Kurdistaneke azad hebû û destpêka karê wî ya siyasî jî vedgerît bi wî demek û xwînkarî Zankuwê bû li Mîsil. Di wî demê jî de peywendî bi balê Mekteba Siyasiya Partî Demokratîk Kurdistan kir û erkê berpirsatiya Yeketiya Qutabiyan helgert. û di Dûmahek sala xandinê jî de peywendî bi renjderanên Kurdistanê kir. Piştî Dûmahek hatina xandina xwe li bingehê serbaziyê Xezlayî lê Mîsil xizmeta serbazî kir, paşî ji bo serbazgeha Tacî li Bexda hate veguhastin. Piştî hingî jî bûye mîlazimê ewlê endazyarî li wî bingehê serbazî. İbrahim Ezo çendîn xolên serbazî li Iraq û dervey Iraqê bi Dûmahek înayîne ji wan jî li Rûsya û Misrê û pileya wî jî ji bo neqîbê endazyarî hate bilind kirin. Piştî vegeriyana wî jî ji Misrê li sala 1975 de fermanda İbrahim Ezo bi egerê wê çendek û endamê diyarê lijna rêxistinê bû li Bexda. û wî sedemî heweka girtinê di jî endamê rêxistinê hate destpêkirin û jiyana İbrahim Ezo keftet matirsiyê da. Ji ber vê çendê jî digel herêkê ji Ferhat Şakelî û İbrahim Ebed Elî li sînorê nîvdewletiya Iraq Sûriya xwe digihîne devera Eleb û Kemal û ji wê re jî rêlê Dîmeşq ketken û peywendiyê bê damezrênerên Êketîn Niştimanî Kurdistan diketin. û bi egerê şarazayawî dê zanistê serbazî de fermanda İbrahim Ezo li bajêrê Qamişlo çend xulekên serbazî bû pêşmergên mefrezên destpêkê vediketin. Li Huzeyran sala 1976 jî rêberiya êke mefrezet ket bû destpêkirina xebata çekdarî û bi agahdariya Necmedîn ki boy Kabak û Kurdekê Bakurê Kurdistanê bû di nava Tirkiya da vegeriyaya ji bo devera Badînan û li wê jî mefrezek pêk îna û wî bi xwe serpereştiya wê mefrezeyê dikir. Li hevdeyê Temmûzê de bû hinartina pêşmergeyekê nexweş û firêkirina namayekê ji bo Sûriya çûye devera Guyê li qeza Ûlodere li Bakurê Kurdistanê û li wêrê çekdarên eşîretan mefrezeya wî jê çekkir û hemî pêşmerge teslîmî berpirsê qiyada muweqeta Partî Demokratîk Kurdistan kirin û li 19 Tişrîna Ekiya sala 1976 stêrageşa Badînan fermanda İbrahim Ezo pêşmergehên wî bê biryareka qiyada muweqet hatine şehîd kirin û gihiştine karwanê şehîdan.